Dem baş xwendekarên me yê hêja û delal. Em careke dî bi we re na em ê waneke nû bibin. Wana me ya borî li ser rêzkirina ber bi pêş ve bû. Me ji we re got çawa em hejmarê xwe yan jî em tiştekî ber bi pêş ve diçin. Me mînak da wekî me got dema ku em diçin dibistanê em dema li zengil didê em li ser derenca em diçin yek yek dema ku em diçin ber bi pêş ve yan jî em diçin jorê em ê bêjin hejmarê me yan jî derenceyê me zêde dibin. Niha îro waneya me em dikarin bêjin ew jî li ser wekî hejmara lê em bêjin em dikarin bêjin berûva jî ber bi pêş ve çi ye berûva jî ber bi pêş ve niha berûva jî wê nake ber bi paş ve ye. Em ê çawa rêzkirina ber bi paş ve vegerin niha werin li vê derê mêzekin li vê derê ev mom in li cem me. Ya herî mezin li cem me kîjan e? Ev e. Nav ji nav hemiya ya herî mezin ev e. Em ê çi hejmarê bidinê de? Em ê hejmara deh bidinê de. Deh. Em ê meyzekin, em li vê meyzênin, em werin ya pey wê re, em dibînin ev ji vêna biçûktir e. Hejmara ji dehê jî biçûktir kîja hejmara? Hejmara Niha rêzkirina hejmara ber bi paş ve niha em diçin. Yanî ji mezin em ê werin piçûk. Ya dî ber bi pêş ve me ji biçûk em çûn mezin, niha li vir bi yê ber bi paş ve em ê ji mezin werin biçûk. Li vê derê ev me hejmara deh dayê de. Ya pey wê re hejmara ji dehê biçûktir kîjan e? Hejmara niha. Û ev mûme jî ji vêna biçûktir e. Em werin evna ji vê biçûktir e. Hejmara ji nihê jî biçûktir çi ye? Hejmara heşt e. Em niha bi rêzê tên ha. Ne em bêjin do do sê sê em yek yek rêzkirin ber bi paş ve rêzkirina hejmara yek yek ber bi paş ve em ê çin. Ev deh, nih, heşt li vê derê hejmara ji heştê biçûktir kîjan e? Hejmara heft e. Ya ji heftê biçûktir kîjan e? Hejmara şeş. Ji şeşê biçûktir çi hejmara? Hejmara pênc e. Ji pêncê biçûktir hejmara çar e. Ji çarê biçûktir hejmara sê ye û ji sêyê biçûktir hejmara do, ji do jî biçûktir hejmara yek e. Ya herî çûk ya ji yekê jî biçûktir hejmara Sifra tiştek nîne. Me got sifir di em bêjin dema ku tiştek nebê valehîkek bê ew wê wê demê em sifir didinê de. Em bala xwe bidin mûma jî meyzeke li vê derê ji mezin em tên heta herî dawî ev na ji hemiya biçûktir e ya herî biçûk ev a û li vê derê ji xwe tiştek nîne me sifir dayê de ya herî biçûk me hejmara yek dayê de. Em rêzkirina hejmara ber bi paş ve haro çûn. Deh, nih, heşt, heft, şeş, pênc, çar, sê, do, yek û li vir jî tiştek nîne, sifir. Dema me got em diçin dikevin refê xwe de li ser derenca em bi jor ve diçin ne. Dema ku em diçin her em diçin em ê bêjin li vê derê me yek dayê de ev yek. Em ê herin ya dî do li vir ya dî sê li vir em çarê didinê de li vir jî pênc li vir jî şeş li vir heft. Li vir heşt her em diçin, em bi jor de diçin, hejmarê me rêzkirina em li vir em dikarin bêjin vê em em li vir vê tiştê em çi em çi bi nav bikin em ê bêjin rêzkirina ev ber bi pêş ve. Rêzkirina ber bi pêş. Em diçin her dibe em hejmarê xwe zêde dikin. Lê li vir dema ku em ji heştê peya bibin, dema ku dibe navber yan jî em diçin mal malê em belav dibin, li vê derê dema li zengil didê em ji derenca peya dibin yek yek. Mêzekin em li vê derê tên em heşt tên heftê, em tên şeş, pênc, çar, sê, do heta em digihin yekê em li vir diçin ev na rêzkirina çi ya? Ya ber bi paş ve ye. Dema ku em hejmarê me yan jî em bêjin rêzkirina me em zêde dikin li vê derê em ê ji yekê werin heta em bigihin dehê. Lê dema ku em bêjin ber bi paş ve hejmarê me çi dibin di rêzkirina ber bi paş de hejmar kêm dibin. Lê di rêzkirina ber bi pêş ve me got hejmar zêde dibin. Niha her diçe ku dema ku em ber bi paş de divegerin em dibînin teşeyê me jî biçûktir dibin û hejmarê me. Meyzekin li vê derê kêm dibin. Her di rêzkirina ber bi paş de hejmar kêm dibin. Evna rêzkirina ber bi paş de bû. Niha jî zarokno werin rûpela sih û do hîndariya her du waneyê me ya. Hîndariya her du waneya di yek hîndariyê de çêkirina ya rêzkirina ber bi pêş ve û rêzkirina ber bi paş ve. Rûpela sih û do. Em ê pirsê xwe çareser bikin. Niha zarokno me got em pirtûka xwe ser rûpela sih û do vekin. Pirsa yekê dibêje em rêzkirina ber bi pêş berdewam bikin. Niha li vê derê ji me re hejmar in deynana. Gotine me ji me xwestine em va hejmarê xwe rêzkirina xwe em temam bikin. Ji sifir heya deha ji xwe me biriye. Ji me re hejmara sifir deynana. Piştî sifir çi tê zarokno? Em ê li vir de binivîsin hejmara yek tê. Piştî yekê em niha ber bi pêş de diçin rêzkirina ber bi pêş de de me got dema em ber bi pêş de diçin hejmarê me zêde dibin. Piştî yekê em yekê lê zêde bikin dibe du. Piştî duyê jî sê tê. Piştî sê hejmara çar. Piştî çarê hejmara pênc. Piştî pêncê hejmara şeş. Piştî şeşê hejmara heftê û hejmara nivîsandiye. Piştî heftê heşt. Piştî heştê jî neh û piştî nehê deh tê. Niha li vir bi vî awayî rêzkirina me ya hejmara ji sifir heya yek ber bi pêş de me rêz kirin. Ya dua dibêje hejmarê xwe em yê rêzkirina ber bi paş de em berdewam bikin. Me got ber bi paş de em ji mezin tên biçûk yan jî hejmarê me ber bi kêmbûnê ve diçin kêm dibin. Niha li vir hejmara deh wa daye me. Hejmara dehê dema ku em yekê jê kêm bikin yan jî em hejmarekê ji hejmara dehê biçûktir binivîsin wê çi bê? Hejmara neh. Ji nehê biçûktir çi ye? Hejmara heşt. Ji heştê biçûktir hejmara hefte û hejmara nivîsandiye. Ji heftê biçûktir hejmara şeş. Ji şeşê biçûktir hejmara pênc. Ji pêncê biçûktir çar. Ji çarê biçûktir sê ye û sê ji me re nivîsandiye. Ji sêyê biçûktir du, ji doyê biçûktir yek û ji yekê biçûktir jî sifir e. Niha di vir de hejmara xwe, hejmarê xwe me rêz kirin, rêzkirina ber bi paş ve. Em dibînin hejmarê me kêm dibin. Pirsa ji te ya çi dibêje? Dibêje em xêzekê li bin hejmara herî biçûk çêkin. Niha li vir hejmara yek, sifir, sê, pênc li cem me heye. Di nav va hejmara de kîjan a herî biçûk e? Ev sifir tiştek nîne. Yek û sê û çiqas sedê jî ye hejmara pênc. Niha li vê derê me em bêjin dema pênc pênûs gelek in. Yan jî sê yan jî yek yan jî ku tiştek nebê hejmara herî biçûk di nav va hejmara de li cem me hejmara sifir e. Em ê xêzekê li bin wê bidin yan jî em dikarin werin meyzêne li vê pirsa dua em vegerin hejmara herî biçûk hejmara sifir e. Ya dî pirsa çara dibêje em xêzekê li bin hejmara herî mezin çêkin. Li vir hejmara herî mezin ji nav hemûya hejmara niha em ê xêzekê li bin wê bixin. Ya pêncê pirsa pêncê çi dibêje me? Dibêje em hejmara ber bi pêş rêz bikin. Hejmarê xwe em ê ber bi pêş ve em ê rêz bikin. Em werin hejmara ber bi pêş ve ya herî biçûk, dema ku em ber bi pêş de diçin em ji biçûk diçin mezin. Ya herî biçûk li cem me sifir e. Piştî sifir niha di nav va hejmara te çi hejmar li cem me heye piştî sifir mezin? Hejmara yek e. Piştî yekê em werin meyzênin hejmara du. Niha em bi rêzê diçin. Piştî duê hejmara sê. Piştî sê jî hejmara çar. Heya hejmara çar a wan nivîsandiye ji me re. Ev hejmarê me rêzkirina ber bi pêş ve ji biçûk heya mezin bi vî awayî em dinivîsin. Ya şeşa jî dibêje em hejmaran ber bi paş rêz bikin. Ev hejmarê hanê li cem me ne, em ê wana bice ber bi paş ve em ê rêz bikin. Ber bi paş ve dema ku em hejmara rêz bikin em ji mezin tên biçûk. Ya herî mezin di nav va hejmara de kîjan e? Hejmara deh e. Ji dehê biçûktir kîjan e? Nih. Ji nihê biçûktir heşt. Ji heştê biçûktir heft. Ji heftê jî biçûktir şeş. Ji şeşê biçûktir pênc e. Niha ev. Hejmarê me halo rêzkirina ber bi paş ve ji mezin heya biçûk me rêz kirin. Bi vî awayî zarokno waneya me bi dawî dibe heta wane kediye û bimînin bi xêr û xweşiyê.